Li bajarê Gazî Entabê Encumena Bilind ya Leşkerî cih digire ku ji wir hemû biryarên Artêşa Azad jê derdikeve. Serkirdeyên wê encumenê tekez dikin ku programa raheynana Artêşa Azad bi rengekî praktîk hîn cîbicî nebûye. المعلومات لدينا انه هناك مشروع. Zanyariyên li cem me dibêjin ku projeyekî rahênan û amadekirina Artêşa Azad ji aliyê Amerîka ve heye û ew welat gelek caran li ser vî projeyî axiviye. Lê Amerîka dixwaze li gorî plana xwe peywendiyan li gel ketîbeyên Artêşa Azad bike û pişt re wan rahênan bike da ku wan bi xwe ve girêde. Lê dezgehên Artêşa Azad vê yekê qebûl nake. Ji ber ku Amerîka dixwaze rolê di vê projeyê de nede wan dezgehan. Lewra me wek dezgehên Artêşa Azad ji Amerîka xwest ku projeyê rahînanê bi riya me û Wezareta Berevaniyê ya ser bi opozisyonê ve bê meşandin. Beşdarbûna Kurdan di nav Artêşa Azad de pir lawaz e. Lê serkirdeyekî Kurd di nav Encumena Leşkerî ya Bilind de dibêje ku beşdarbûna Kurdan di programa rahênanê wê baştir be. Artêşa Azad berê Kurd tê de hebûn yanî Kurdnî ketebê me yê Kurdî hebûn li Hesekê hebûn, li Efrînê hebûn, li Kobanê hebûn heta anha jî hene li Helebê hene. Teban ev meşrûayê tedrîbê Kurd jî têd hazir bin wek çilo fesailê di têd hazir bin Kurd têd hazir in yanî hene sixor li Kurd wê têd hazir bin. Yani wek nisba me heye çilo wek fesailê di fesailê mewcûd li Sûrî wek me wek wan yani tişt ferqî tune ne. Taban nav ji me hatin û xwestin me nav me şandine nav. Programa rahênanê ji alî Amerîkan ve hatiye destnîşankirin û Tirk jî dixwazin ku ev artêşa ku bê avakirin ne tenê şerê DAIŞ bike lê di heman demê de şerê rejîma Sûriyê jî bike. Li gorî serkirdeyên Encumena Leşkerî ya Bilind ya Artêşa Azad, Amerîka dixwaze bi rengekî kesayetî bi wa re bidobistîne, lê ew dixwazin bi rengekî destgehî derbasî programa rahênanê bibin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Gazî Entab.